gerekçe CNN yapabilirler. İmzaları... Le ofise ka etim sen ya sendika mamustayan, parizerek şiretan lehenek mamustayan dika, demek ki kurta jikar hatna derxistin, yan jî gumana piştevanî kirina tîrorê li ser wan heye. Nêzîkî 25,000 mamosteyên Diyarbekir Amedê ber vê pêla tapeserkirinê ketine. Sabahın erken saatlerinde. Di saatin serê siharek zû da polîs hatin li dergehî da û bi zorî ketin cur ve gotin fermana girtina te heye. Tu demî da mirov du dil dibe û ditirse. Lê teman wextî da mirov dizane ku tiştekî xerab nekiriye. Niha tê zanîn ku dikare mirov her wextî rastî hin sere deriyên xerab bê. Mamoste bi tawana piştevaniya tîrorê gunehbar dibin. Çûnka par wan bejdarî dixwepêşandanekê dekir ji bo daxwaza aştiyê û dawiya şerê dewleta Tirk digel PKK. Lê sendika mamosteyan bawer dike ecendeyek mezintir heye. Bu konuda gerçekten çok kaygılıyız. Em gelek ip xemin. Eci Timsin, girintiya sekülerizmi dibare perverdekirini u civak edide. Eğer opozisyona ka çalak li dici Eci Timsin nebe, ez bağırım sistema perverdekirini deje sekülerizmi hete durxistin u debite sistema ka uldar ya jir bandura uli. Em niha wan nişan edbînin, dema êrişa dijî me hat yekirin, me dît ku imam hatine dest nişan kirin, bu revebirina xwendingehên dewletê. Herêma piraniya Kurdan bi edet ji olê re parêziyar e. Li van heyaman jî komalên oldar lê herêmê bi piştevaniya hukumetê tevgera xwe xurt kirine bi mebesta vegerandina binemayên olî berova jî bawerên markîsiyên PKK. Weka li tevaya Tirkiyê xwendingehên olî li herêmên Kurdan pitir bûne lê hukûmet rijda gumana li ser mamosteyan tîror e. Önümüzdeki günlerde Dirojên pêşiya me de ew mamosteyên bêguneh yê ji we kesên sûncdar bên cuda kirin. Ez dikarim bêjim ji marek mezin yê dîsa destpêkarê xwe bikin û ew kesên sûncdar jî yê bên cuda kirin. Mamosteyên bin çavkirî û guman li ser tim tû rene dayk û babên xwendkaran jî gazinda dikin û dibêjin zarokên wan bê mamostan e. Rexnegirên hukumetê jî dibêjin ev serederî wê gerjiya herêmê tundtir bike. İki kemik arasındaki bir kıkırdaktı. Mamosteyên Kurdê mînakarînokê bûne di navê du hestiyan de. Belê, dema gotin çû dibistanê, tu nikare bi kurdî fêr bibe. Lê mamosteyên Kurd wî bi kurdî diaxivin, dikarin alîkariyê bikin ji şagirtên got nizanin bi zimanê Tirkî. Niha bavetina vê kerînokê, Serokkomara Erdogan hişt got her du hestî êdî ji hev du bixwin. Diyara perwerde wî bibe berokek din yê şerê vê herêmê û zarok û mamoste wê bi agirê wî bişewitin.